Rêber û serokên Afrîka dê li vê hefteyê seredana Belçîka bikin bo beşdariyê li kombûna bilind derbarey pirsgirêkên hevbeş di navbera her du kîşweran de û çawayetiya çareseriya wan a. Rêveberê Peymangeha Horin ya Nêvneteweyê bo lêkolînên stratejî Hesen Xanincî dibêjit koçberiya neqanûnî dê mijara sereke ya civînê bit. More than 30 million persons. Pitir ji 30 milyon kes li Afrîka penaber in û digel hebûna hişkesaliya demdirêj jimara koçberan zêde dibitin û herwesa birs zêdetir dibitin û jimara miriya jî zêdetir dibe. Ev ne rewşeka baş e di sedsaliya 21ê de, ji ber ku lawaziya aborî dê xelkê pitir neçar ket rû bikin koçberiyê. Biryara kombûna bilinda Afrîka û Ewropa di navbera 17 heta 18 vê mehê bête encamdan û çaverê tê kirin rêberên her du kîşweran behsî şiyanên Ewropa bikin bo geşebûn û pêşxistina welatên Afrîka. It is important that Giring e welatên Ewropa çarçoveyek karê hevbeş di navbera rêberên Afrîka de peyda bike bo çareserkiriya aloziyan. Li pila yekem pirsa koçberiyê ji bo Ewropa. Eger karek hevbeş nehêt kirin zehmet e ragirtina koçberiya neqanûnî bêt misogerkirin. Digel pirsa koçberiyê rêberên her du aliyan dê behsî hevrikiyên diyên giring bikin ew ên rêprî welatên Afrîka dibin. Hejmareka zora aloziyan bersîngê welatên Afrîka digiret. Bandora xirab ya belavbûna vîrusa korona li ser aborî û guherînên jîngehê. Hesen Xanincî dibêjit aloziyên diyên zêdetir û dîrokî jî hene. What we are seeing Awa em li Rojava Afrîka dibînin ji encamê lawaziya binyadên dewleta ye û keltûrê dagîrkeriyê dewlet lawaz kirine digel nebûna baweriyê bi demokrasiyê jî. Şirovekarê Peymangeha Horin dibêjit digel van aloziyan Afrîka keftiye ber nebûna ewlehiyê ji egera belavbûna terorê, helweşana civakî û weberhênana xirab ji aliyê siyasetvan û rêberên leşkerî ve. Ew ên lawaziya binyatên dewletê û lawaziya demokrasiyê bi xirabî bikar tînin.